کارکردن گاوا سبێ ڕابوون خەو بگێنە هەڤ هەردوو بەدەو پشتی کو هەردوو بوون شیار هەڤ ماچ بکن و هەر نەکار خۆشزانە بە هەردەم هەڤال کاردانە مە ئەڤ زێر و مال لێ کار نەوەک هەڤ ڕاستە ئەڤ کارن هەنە بە ڕۆژ و شەڤ کارێک هەیە رێزانیە کارێک هەیە پێزانیە کارێک هەیە بە تەڤر و بێر ویدانە مە ئەڤ خێر و بێر هەندێک ji me bûne şivan hin jî wekî min ristevان hin jî dibin pêwan bi şev hin lê dixin zirne û dev hin jî dikin pirkar û cot hin çê dikin pertal û pot hin dezgevanin milstûr hin jî dikin neqşên dihûr wergirtin û xwarin timî ew tên ji dest karker hemî divêm kodar di destkevî parve bikin qad û zevî ey xwendevanê wek çira destên xwe bidne karkera tim karkeran win bidne pêş ku av bi dest wan bête îş gava nebî ev karkerî aşê me bê av nagerî dest bidne wan destên gemar bigirin bi xurtî kar û dar li ser wan e zanîn û pîş lê saz dikin ew kar û îş divêm ku ew destên gemar bigirin bi hev sar û bidar em bidne cotaran zevî destûr bidî tim wek hevî pir xweş bikin rewşa welêt bigirin li jor ava ferêt her der bibî bax û bihişt civîk bixwênin qişte qişt qîzên delal û pirciwan dest bidne xortên pehlewan pêk ve herin hawîr çema lotan bidin çerx û sema pêk ve bi ser bestî bijîn wek min ciger nabin bixwîn